Bertek û piştgiriyên bi pêngava dîrokî ya gerîlayên Tevgera Azadiyê hê berdewam in. Di wê derbarê de malbatên şehîd û gerîlayan ên li Helebê piştgiriya xwe bi gavên gerîlayan re nîşan dan. Wan diyar kir ku li ser gavên Rêber Apo û gerîla divê dewleta Tirk jî gavên pratîk bavêje. Her wiha dan zanîn ku ew ê her tim bi biryarên xwe bi hêzên xwe re bin û ew ê her tim li dû hêzên xwe bin. Xwestekê rêxistinî me wek gerîlo çi qeror pîvo hot em vere hozir in. Ji Rêbertî do çi qeror dîno em hozir in. Me ne got me milk û erdê xwe me girtî, me hotî, me qiçkê xwe şondine heta rojek di emrî me heye em ê bi qerorî wano robin. Dewletî Tirk çi kirî gotî me re tenezul kirî, ne me tenezul kirî em heqê xwe dixwazin û hevalo gerîlo çû kir. Hozir in em vê re û vono çû xwest wek doyîk em li duyî qiçkî xwe ne. Xwesteke me ê gerîla qiçkê me ne. Rêxistin ê me ye. Em bi xwe doyîk in. Ji doyîka bimînê em nêlin şûrî gerîla lexw bê. Em nêlin seroketî me di hepsê de bimînê. Em vê qerarê gerîla derxistî serî çayî Kurdistanê azad. Em wek dayikên şehîda çi qerar ji gerêla de derkeve damezirîne em vê re ne. Em jî wek dayikên şehîda çel salî xwe di emrî yanî di cê de birin tim aşitî xwestin. Em gerêla ne aşiqê şer e. Gerêla 91 aşitî xwest. Grûpek gerêlî me şand hepsê aşitî xwest. Tim destî xwe avêtî aşitiyê. Em jî wek dayikê şehîda em bi wê qerarê re ne, em dibên bila wê qerara dakeve pratîkê. Wek berî vê qerar derxistin ne daneket pratîkê. Ji ya cî gerîla de daket pratîkê. Bes tirk nanî ya cî pratîkê pêk nanî. Mirova biryarî derketî Serok Apo de demê gir sala 27 Şubatê 24 demê gir bang kirî ji bo aştiyê ji bo ji bo tevayî Rojhilata Navîn îro em wek bavkê gerîla em li pişt hêza xwe ne pişt gerîlê xwe ne gavek dîrokî ye hatiye avêtin. Û em jî dibên silametîk aştî kir di çar parçe Kurdistan û xaseten Kurdistana Bakur û çi li Rojava be ê bi cînê em li pişt gerîla xwe ne heta li pişt serokê xwe ne heta dilûka xwîn xwînê dawiyê.